Dem baş xwendekarên hêja. Ji xwe îro jî min ji pirtûka refa niha ya bîrkariyê bibin. Em giyabûn ji xwe beşê yekemê û waneya sêyem. Dahûrandin bi riya wekeviyên damî. Ji xwe me got dahûrandin bi riya wekeviyên damî me bikin du wane. A yekê jê me bir me dahûrandina wekeviyên damî û belavkirina me bir. Ana ji xwe me bikin ev a didwayî waneya duyem. Me got waneya sêyem me bikin du beş. Ana em ê çawa nas bikin ev sê pêkhate dama tam e ya na. Ew ê sê pêkhateyê bidin me bes em ê nas bikin dama tam ya na rêbazê wê heye em ê li gorî wê bibin em ê çareser bikin. Em ê bêjin em çama em çawa em çawa dama tam nas bikin. Jixwe zagona wê heye em ê pêr pêr binivîsînin. Em ê bêjin sê pêkhateya Yan em ji vê sê pêkhateyê re wekeve sê pêkhateya Wilo binivîsînin wê çêtir be. Em ji vê sê pêkhateyê re em ji vê sê pêkhateyê re Sê pêkhateya xwe deynin. Em ê bêjin a dam komkirin yan derxistin di qatê a bî komkirinî bî dam. A dam komkirin yan derxistinî di qatê a bî komkirinî bî dam dibêjin. Dama tam e. Heger pêkhateya yekem pêkhateya yekem û sêyem damên tam bin. Tam bin. Lê belê pêkhateya Navîn Jixwe pêkhateya navîn wek zagonekî jêr heye. Komkirin yan derxistinî di du hevdanî. Kokdama yekem hevdanî kokdama sêyem. Ez ê dubare bikim em çawa dama tam nas bikin. Yani sê pêkhate cem heye me çawa nas bikin. Zagona wê heye. Em ji vê sê pêkhateyê re adam komkirin yan derxistinî du qatê a bî komkirinî bî dam dibêjin dama tam e. Kengî eger pêkhateya yekem yani a yekem pêkhateya sêyem vay damên tam bin Da her du jî damên tam yani bi awayê dam karin binivîsînin lê belê pêkhateya navîn eva navîn li gorî vê zagonê wek wê derkeve wê demê sê pêkhateya me dama tam e. Ana em ê mînakekê li ser bibin ji bo ku em bêtir tê bigihîjin. Em ê bêjin mînak yek. Sê pêkhateya sê pêkhateya. Em ê deynin sê pêkhateya xwe em bêjin 25 x dam derxistinî 30 x em bêjin komkirinî 9 dama tam e ya na? Dama. Tam e yan na? Pirs wilo ji te re were. Sê pêkhata 25 x dam derxistinî sî x komkirinî neh dama tam e yan na? Em ê li gorî van gava bimeşin em ê nas bikin dama tam yan na. Em ê destpêkê bêjin pêkhateya pêkhateya yekem. Pêkhateya yekem çî cem e? 25 x dam. Em 25 x dam em bikarin bi awayê dam binivîsîn yan na? Ya ango em kokdamê hey yan na? Belê em ê karibin. Kokdama 25 a 5 kokdama x dam jî x. Ji ber ku dema tu bêjî 5 x dam wê derke 25 x dam. Wê demê dama tam e. Em herin pêkhateya sêyem. Pêkhateya yekem em herin a sêyem. Pêkhateya sêyem. Divê ew jî dama dam derkeve. Pêkhateya sêyem ceme çi ye? Neh. Em karin wê jî bi awayê dam binivîsin ya na? Belê. Wê derkeve sê. Sisê dam derdikeve neh. Ew jî dama tam e. Ma çi pêkhateya navîn cem ma? Nibêjin pêkhateya navîn. Ji xwe pêkhateya navîn zagona wê hebû. Pêkhateya navîn zagonê hebû çi komkirin yan derxistin ji xwe re li gorî hêmaya wê. Hêmaya a navîn ceme çi ye? Derxistinê wê dihên derxistin. Derxistin di do hevdanî kokdama yekem ji xwe yekser em kar dînin jî kokdama em bêjin kokdama yekem çi kokdama em bêjin kokdama 25 x dam. Hevdan me gav gav pê meşin û kokdama sêyem. Me yeksana xwe deynin. Negatîf di do hevdan. Kokdama 25 x dam derdikeve 5 x bi govayê me derketî. Hevdanî kokdama niha va me derketî sê. Em ê vir berdewam bikin ji bo têra me bike. Negatîf di do. Ji xwe negatîf giş vir pozîtîf derkeve negatîf tare. Di do hevdan 5x derdikeve 10x. 10x hevdanî sisê derdikeve negatîf 30x. Wê demê ev negatîf Negatîf 30 x wek wê ye. Wê demê em karin bêjin ango ango sê pêkhateya sê pêkhateya 25 X dam derxistinî 30 X komkirinî neh dama tam e. Û vî awa. Tê nivîsîn. Ji xwe awayê vay. Kokdama yekem 5x hêmaya navîn derxistinê kokdama niha jî sê. Ji ber ku zagona me pêk hat, pêkhateya yekem em me karîbû bi awayê da binivîsîn dama tam e û pêkhateya sêyem ew jî me karîbû bi awayê da binivîsîn ew jî dama tam e û pêkhateya navî jî zagona me me zagona xwe pêk anî wek wê derket derket negatîv CX ev jî negatîv CX wek wê derket wilo sê pêkhateya me dama tam e û bi vî awayê jî tê nivîsandin. Ana ev rewşa yekem e. Rewşa duyem jî. Em ê bêjin di do. Bi mînak. Mînak di do. Mînak di do em ê bêjin em yan sê pêkhateya Sê pêkhateya em ê bêjin y da. Yan em bêjin em karin çi hejmar bê bîra me em karin em karin bêjin y dam bela y dam bi. Derxistinî 4 y Ya bela vir komkirin û vir derxistinî em ê bêjin çar. Sêbekateya dama tam ya na. Yan na. Sêpêkhateya Y dam komkirinî çar Y derxistinî çar dama tam e yan na? Li gorî zagona me ev ya tê karibe bi awayê dam binivîsî. Pêkhateya sêyem li vir cem e pêkhateya sêyem nîgetîf. Ma nîgetîf em kokdama hejmarê nîgetîf çêdibe heye cem e tune yî. Ji xwe zagona me divê her tim Min e vir a dam komkirina derxistinî di qatê a bî komkirinî bî dam. Lê pêkhateya sêyem her tim komkirin be ango pozîtîf be. Dema ku pêkhateya sêyem negatîf be ji xwe ne dama tam e. Em ê bêjin çareseriya wê em ê bêjin ji ber ku pêkhateya Sêyem negatîf e. Sê pêkhateya me sê pêkhateya me nedama tam e. Ji xwe nehewcîm çareser bikin, tenê me dît pêkhateya sêyem nîgetîv bi, yekser me bêjin ne dameta me. Ji ber ku pêkhateya sêyem nîgetîv e, sê pêkhateya me ne dameta. Nehewcîm ne çareser bikin ne vir dû ne wir. Em ê herin em bêjin mînakek din. Ev rewşa dua bû em bêjin rewşa sisiya. Mînak sê. Em ê bêjin sê pêkhateya. Sê pêkhateya çi hejmar be em karin bêjin x da. Derxistinî em bêjin 5 x çi hejmar çêde em bêjin komkirinî bela 16 be. X dam derxistinî 5x komkirinî 16. Dama tam yan na? Yan na? Ji xwe me pêkhateya sêyem ji xwe ne ne derxistine komkirine em karin çareser bikin. Zagona xwe me cî bînin em ê pêkhateya yekem. Pêkhateya yekem em karin bi awayê da min nivîsîn ya na? Belê. X dam em karin bi awayê dam binivîsîn. Ji xwe dama tam e. A diduwan pêkhateya sêyem. Sêyem. Ceme şazdeyî. Em wê jî karin bi awayê da binivîsîn. Ji xwe çar derdikeve. Ew jî dama tam. Pêkhateya navîn. Ji xwe pêkhateya navîn me got zagona wê heye. Li gor pêkhateya navîn hêmaya yê negatîf. Ne, em ê deynin di du hevdanî kokdama yekem yanî kokdama x dam hevdanî kokdama sêyem yanî kokdama 16. Em ê deynin yeksan derxistin di du hevdanî kokdama x dam x e hevdanî kokdama 16 çar e. Negatîv di do hevdan x derket negatîv do x negatîv do x hevdanî çar derdikeve negatîv heşt x malceme negatîv heşt x wekî negatîv pênc x ne wekî derdikeve em ê bêjin ji ber ku Pêkhateya yan ji ber ku em bêjin negatîf heşt ne yeksan e. Pêkhateya navîn e. Sê pêkhateya me li daweta me. Me vî awayî her sî rewş birin. Rewşa yekem me zagona xwe ji xwe her tim zagona xwe bi cî bînin. Dema ku pêkhateya yekem bi awayê dam pêkhateya sêyem bi awayê dam û zagona wê a pêkhateya navîn jî bi cî bînin wek wê derkeve sê pêkhateya me dama tam e. A di dua rewşa di dua dema ku pêkhateya sêyem negatîv be ne dama tam e. Rewşa we sisiyah di giştî çareser dike tenê pêkhateya sêyem ne wek wê derdikeve wê demê ew jî ne dama tam e. Ev hersî rewş em çawa dama tam nas bikin ev rêbaz zêdî van rêbaza tune yê ji xwe. Vî awayî me waneya xwe bi dawî kir em ê herin pirsên hîndariyê. Piştî ku me waneya xwe bi dawî kir em ê pirsê wê hîndariyê çareser bikin. Ji xwe waneya awa ku wana me bir em çawa dama tam nas bikin. Nas bikin dama tam yan na. Ji xwe cem me hîndarî rûpela 21 pirsa siya û çara em ê çareser bikin. Pirsa siya dibê çi? Dibê em tekez bikin ku sêpêkhateya x dam komkirinî 10 x komkirinî 25 dama tam e û bi awayê dama komkirina du hejmaran binivîsî. Bê tekez bikin dama tam e yan na. Ji xwe wek me zagonek dabû em ê bêjin pêkhateya yekem. Pêkhateya yekem cem e x dam. Em bikarin bi awayê dam binivîsîn. Ji xwe x e ew jî em bêjin dama tam e. Pêkhateya herin pêkhateya sêyem. Pêkhateya sêyem. Çî cime 25. Em wê jî karin bi awayê dam binivîsînin. 5. Ew jî dama tam e. Em herin pêkhateya navîn. Zagona wê hebû. Ji xwe li gorî hêmayê em bêjin pêkhateya navîn hêmaya wê komkirine di do hevdanî. Kokdama yekem yani kokdama x da hevdanî kokdama sêyem yani kokdama 25. Em yeksana xwe deynin. Ji xwe hêmaya pozîtîf dikar deyn dikar danê bi kêfateyî. Di do hevdanî kokdama x da kokdam bi damêr de dimînî x hevdanî kokdama 25 a 5. Di do hevdanî x dike di do x di do x hevdanî 5 dike 10 x. Ji xwe 10 x ew jî Wekî pêkhateya navîn e, em ê dênin ango. Sî pêkhateya. Sî pêkhateya X dam komkirinî 10 X Komkirinî 25 dama tam e. Û vî awayî karin jî binivîsînim vî awayî. Kokdama yekem X'ê hêmaya navîn komkirin ji xwe wan jî daîm e komkirinê û kokdama sêyem 5 e. Vî awayî tê nivîsîn. Bala xwe bidinê, pêkhateya yekem me karî bi awayê dam binivîsînin, dama tam e. Pêkhateya sêyem jî me karîbû bi awayê dam binivîsin, ew jî dama tam e. Pêkhateya sêyem me zagona xwe nivîsand. Di du, xwe li gorî hêmaya navî çi da me? Hevdanî kokdama yekem, hevdanî kokdama sêyem. Ji xwe ve di du, ji xwe a pozîtîf dikar dên, dikar danên bi kêfateyî. Di du hevdanî ji xwe kokdama x dam x e, kokdama 25 5 e. Di du hevdanî x dike û di du x, di du x hevdanî 5 derdikeve 10 x. Ji xwe ew jî yeksanî pêkhateya navîn e. Ji xwe hersî cem me çêbû, encama me xwest derket me re. Wê demê ango sê pêkhateya x dam komkirinî 10 x, komkirinî 25 dama tam e û vî awayî tê nivîsandin, dama komkirina di hejmara dama x komkirinî 5 tê nivîsînin. Em ê herin a çara, pirsa çara dibêje sê pêkhateya x dam derxistinî sê x komkirinî yek dama tam e yan na. Em ê wê jî zagona xwe deynin, dibêjin pêkhateya yekem. Pêkhateya yekem x dam. Em karin bi awayê dam binivîsînin. Dama tam e. Em ê herin pêkhateya sêyem. Pêkhateya sêyem cem me yek e. Em wê jî karin bi awayê dam binivîsîn. Ew jî dama tam. Werin pêkhateya navîn. Zagona wê heye. Ji xwe li gorî li gorî hêmaya navîn vir negatîv cem e. Du. Hevdanî kokdama yekem, hevdanî kokdama sêyem. Negatîf. Di do hevdanî kokdama x dam x e, kokdama yekê jî yek e. Yeksanî negatîf ji xwe giş pozîtîf derkeve negatîf di do hevdan x di do x e, di do x hevdanî yek derdikeve di do x. Ji xwe ne yeksanî pêkhateya navîn e. Em ê bêjin em dibînin ku ku negatîf di do x ne yeksan e. Pêkhateya navîn e. Neysan pêkhateya navîn e. Sê pêkhateya me Têya me nedamata. Me vî awayî pirsa çara jî bi dawî kir. Bala xwe bidinê bi pêkhateya yekem bi awayê dam hat nivîsandin dama tam e. Pêkhateya sêyem jî bi awaya bi awayê dam hat nivîsandin ew jî dama tam e. Lê pêkhateya navîn me zagona xwe bi cî anî derket negatîv di do x yê negatîv do x ne yeksanî negatîv sisê x e. Wê demê Sê pêkhateya me ne dama tam e. Ji xwe bi vî awayî me waneya xwe bi dawî kir. Ez hêvîdar im we ji vê waneyê sûd girtibe. Heya waneyekê din bimînin di xêr û xweşiyê de.